paytexta Nêrocê li wê derê jî ji bo danasîna doza gelê Kurd komxebatek li gel parlamenterên wî welatî hatiye sazkirin. Di wê komxebatê de Kurdan behsa têkoşîna gelê Kurd û qonaxa ku îro Kurdistan tê re derbas dibe kirine. Her wiha behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê û qonaxa veguhêz ya Sûriyê jî hatiye kirin. Siyasetmedarên Nerwêcî piştevaniya xwe ya ji bo doza gelê Kurd jî piştrast kirine. Tiştê ji ber bûm nû li tiştê ku Sûriya me çêdibin nû Kurdê me karin dengê xwe bidin karin karin bibin yani qismek ji demokrasiya ya ya Sûrî ya ya nû ev Kurd têkevin ne destûr de nû Kurd karin dengê xwe bidin karin partiya çêkin karin têkevin ne parleman û karin têkevin ne hikûmetê de ev ji me re wek parlamenterê Nerwîcî tiştekî muhim e. Her care em bi hikûmeta Sûriyê rûdin, em behsa va tiştan dikin û divê hayowa hebe ji ji Kurd û Kurdê Rojava. Gelekî baş bû ji bo na hilbijartinê Nerûciyê xebatê berlemanê Nerûcî tiştekî baş bû Kurdê me hemû li vê delef hazir bûn û pirsê xwe kirin û tiştê ku dixwastin dilê wa de bahwer ke gotin. Gotin ku pirsek ji wa gotin ku pirseke Kurd Kurdê me taban nizanin ka kursê Kurd çi da. Tarîx heyata xwe teze dibêjin. Gelekî baş bû ku ehzabê me yê Kurdî heme hazir bûn, xelkê çalakvan hazir bûn. Taban çend televîzyonê Kurdî jî hazir bûn, gelekî spasiya wan a kir. Bi rastî çalakiyek balkêş bû îro ku Komelek Kurdistana Rojhilat li dar xist û gelek siyasetmedarên Nerwîcî Kurd anîn holê da ku pirsa peywendiyên navbera Kurd û Nerwîc de bên bînin ziman. Tiştekî gelekî bi babetên hêja gotin ber an û dema hilbijartinê li Nerwêj meha bê xwestin ku nûnerên Kurda ji têkin Parlemana Nerwêj da ku karibin pêşerojê de hikûmeta Nerwêj peywendiyên xwe xurt bike bi Kurda re li her çar parçeyê Kurdistanê. Alle som følger bare litt med, vet at det er tilfellet.